Rêberê ruhaniyê Suryanên cîhanê Moran Mor Ignatius Afremê duyemîn li Mêrdînê çû serdana Manastira Mor Gabriel û gundên li Herêma Tur Abdînê. Nişteciyên yên Mêrdînê yên Suryanî jî rêberê xwe yê ruhanî bi coşeka mezin pêşwazî kirin. Berê kamerayê me li Mêrdînê. Li Manastırê amadehî kirin. Rêberê xwe yê ruhanî bi coşeke mezin pêşwazî kirin. Rêberê ruhanî yê Suryanên cîhanê Moran Mor Ignatius Afremê duyemîn hat Mêrdînê. Ji bo serdana rêberê ruhanî Manastira Mor Gabriel merasimeke taybet hat kirin. بس بطرکیتی جارا پیشیه کوته ویدره اب گورا ایمانا ما اعتقادا ما او باوی ما روحانیه بیجا اب طور عبدین جبوی ما گلکی مهمه جه قدیسه یا شهیده بروحانیتی هم دو بیجه Ji xeynî Suryanên bajêr ji bajarên din û derwelê jî gelek Suryan beşdarî merasimê bû. Afremê duyemîn çû serdana gundên Suryanan ên li Herêma Tur Abdînê jî. طور عبدین جهه سریانیه مالا سریانیه همو آیا یگو سریانیه گوچونه دنیای همو اغلبه و جوه در یعنی بلا بونا جبرولو ایرو پاتریکه یعنی یه سریانیه دنیای همو هات زیارتا طور عبدین Moran Mor Ignatius Afremê duyemîn li 2014 de bû bû rêberê ruhanî yê Suryanên cîhanê. Piştî wê hilbijartinê cara pêşî hat serdana Suryanên Mêrdînê. Tıra lîstikan a Federasyona